Mamoste. Dest pê bikin. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bê aleyhî selatu we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirê wî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebatê kirine û li ser çiqa ê ku li pey rêçawan bimeşin heya roja dawiyê. 24 ê meha Cotmehê ji sala 2016 an roja Duşembê li gundê Qerepêçê Em vê dersa he dixwînin ji Qur'ana Pîroz, Sûretê Îsra, ayeta 59 heta 66. Înşallah em ê bixwînin. Hevalê me feqî ku hazir in Feqa Furqan, Feqa Hemza, Feqa Mehmûd, Feqa Muslim, Feqa Bîlal û Feqa Rehmî ev jî kamerevanê me ye. Û van temaşevanê ku li me guhdarî dikin, hevalên me, xwişk û birayên me yê ku li me dihesênin, em selamê xwe jî ji wan re dişênin, mala wan ava, Xwedê xêra wan mezin bike. Û em hêvî lava ji wan dikin ku ew jî vê dersa me bi hevalê xwe re parve bikin û biecibênin deqena xêra wan jî pê bikeve ku gelek însanê dî jî ji xwe re fêde jê bibînin. Em ji wan hêvî dikin. Ev ayet a 59 di derheqê xwesteka muşrikê Mekkehê de van kafirê Mekkê, van muşrikê Mekkehê ji pêxemberê me hinek mucîze xwestin. Yanî goya Muhammed tu dibê ez pêxember im. Ê got heke tu pêxember î ji bo ku baweriya me jî çê bibe em bawer bikin ê de heke tu pêxember î ka hinek mucîza şanî me bike. Mucîzeyê wan jî çi bû tiştê got xwestin? Got ka çiyayê çiyayekî Uhudê got bêqê. Got ka wî çiyayî ji me re bike zêr. Got wî çiyayî ji me re bike zêr. Û heçîka Mekke wiha di nava niwalekê de ye. Hawîrdorê bajarê Mekkê tev çiyan e. Çiyayê mezin ê asê teht in. Mekke dikeve nav nîvê çiyê de. Wek niwalekê ye. Hawîrdor çiyan e. Yanî dora bajarê Mekkê teng e. Got bila Xwedê Teala va çiya ji derdora me rake, derdora me fereh bibe û ji dêla wa jî te bibe şînayî, bax û baxçe û daristan. Ev ji pêxember xwestin. Ha got wiha bike em ê bêjin tu pêxember î. Êdî Xwedê Teala li ser vê daxwaza wan ev ayet nazil kir. Tedî di her axlebê ayeta sebebê nizûla wan heye. Sebebê nizûlê. Êdî sebebê nizûla wê jî ev bû. Xwedê Teala dibê ve ma mena'ana en nursile bil ayati Sebebê ku em ayeta naşiyênin yanî em van mucîzê ku dixwazin Em naşênin illa en kezzebe bihel ewwelûn. Eynî mucîza van kafirê beriya wan jî xwestibû û me dabûne wan, îman pê nanîbûn, li ser înad û eksa xwe man, me jî wa bire hilakê. Yanî avana jî wilo ne. Yan em naşênin, ya ku me şiyand îdî gava îmanê newênin, em hingî îdî ji wan re qebûl nakin. Bi dest xwe re em ê çi bikin? Em ê wan bibine hilakê. Em ê ezab, em ê bi ser wan de bişênin. Yanî ev jî qenciyeka ku Xwedê Teala ji wan muşrikên Mekkeyê re daxwaza wan pêk neaniya. Mucîzeyê ku dixwestin ku Xwedê Teala neda wan, ev jî qenciyeka Xwedê bi wan kiriye. Wextê ku tiştê ku dixwazin Xwedê bidane wan, wê dî îman neaniyane, êdî hingî wê Xwedê Teala muhlet hew dida wan, wê bi dest xwe re wê Xwedê Teala ezabek bi ser wan de bişandin weke va qewmê berê. Qewmê berê jî ji pêxemberê xwe gelek mucîze xwestin, Xwedê Teala da wan tiştê ku xwestibûn, çi xwestibûn Xwedê. Ew mucîze nîşanî wan kir û dîsê jî li ser eks û înada xwe dewam kirin, li ser kufra xwe dewam kirin, ê Xwe Teala jî çi kir? Bi dest xwe re ezab ji wan re şand. Lê van kafirê Mekkê mezin îman neanîn jî Xwedê Teala bi dest xwe re weke qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd, qewmê Nûh, qewmê Medyen Xwedê Teala bi dest xwe re ezab ser wan de neşand. Çend salekê xela li wan ra kir û xilas yanî wekî dî ti ezab neşand. Wa ateyna Semûde naqeta. Qewmê Semûd, pêxemberê wan Hezretî Salih bû, navê wî Salih bû. Qewmê Semûd me deveh dabû wan, deveh. Gotin, Ey Salih, heke tu pêxember î, ka bila Rebbê te ji vê tehtê, ji vê latê deveyekê derxê. Xwedê Teala xwesteka wa pêk anî bi izna Xwedê ji wê tehtê, ji wê latê deveyek, deveyeke mê Xwedê Teala derxist û mubsîreten li ber çav eşkere fezalemû bîha rabûn dîsê çi kirin? Înkara wê kirin. Dîse li ser înada xwe man û rabû ew deve ser jê kirin, gurandin, kuştin. Xwe Teala gotibû ez ê deveyê bişênim, lê belê ew deve rojekê ew ê avê vexwe, ê herê ser kehniyê, ava gund ji wê re ye, rojekê jî av ji heywanê were ye. Û şîrê wê jî Xwe Teala bereketekî wilo dabû wê şîrê wê têra ehlê bajar hemî dikir. Û dîsa şîrê wê jî ji were ya. Rabû vî qewmî çi kir? Qewmê Semûd çûn ew deveh kuştin, ser jê kirin, ê Xwe Teala jî çi kir? Bi dest xwe re ezab ji wan re şand. Haydî ev kafirê Mekkê jî, evan muşrikê Mekkê jî tiştine wilo dixwazin. Dibê ka bila ev çiyayê Uhudê bibe zêr. Xwe Teala karê bike zêr, li ba Xwedê ne zehmet a. Lê wextê ku bike zêr û êdî hûn îmanê newênin, êdî Xwe Teala ji we re qebûl nake, muhletê nadê we, bi dest xwe re wê çi bike? Wê ezab bidê we. Digo bila derdora Mekkê fereh bibe, van çiya ji vir rabin, bajarê Mekkê dora wê fereh bibe û hemî bibine bax û baxçe û daristan û çem û şînayî. Xwe Teala karîbû bike. Ma qey nedabû wa qewmê berê? Karîbû li ba Xwedê re heta. Ew Xwedayê ku çiya li wir çêkirina, karê wa çiya ji wir rake, bike tev çem û bax û baxçe û daristan. Ne lo? Evet. Wa ma nursilu bil ayati illa texwîfen. Em van mucîza dişênin ji însanan re ji bo ku em wa pê bitirsênin, em wa pê hişyar bikin ji ezabê Xwedê. Yanî sebebê ku em va ayeta dişênin jî em van mucîza nîşanî wa dikin ji bo tirsandinê deqine ji ezabê Xuda bitirsin. Fehmû? Ve iz qulna ya Muhammed ji însana re vê meselê jî bêne bîra wan. Behsa vê meselê bike. Em mesela ku ana wê bêjin. Ve iz qulna leke ya Muhammed me ji te re gotibû, me bi te dabû zanîn, me wehî ji te re şiyand, înna rabbeke muheqeq Rabbê te Ehata bin nasî, Derdora însana dorpêç kiriye. Yanî haya Xwedê Teala ji însana heye. Ehata bin nasî, yanî ilmê Xwedê, zanîna Xwedê, qeweta bi Xwedê, qeweta Xwedê bi însana dikeve. Heja Xwedê ji însanê heye. Ma vêga yekî hostayekî ku cîhazek çêkiribe, ev wistayê ku ev telefon çêkiriya, ev wistayê ku ev bilgisayar çêkiriya, ma ji wê cîhaza xwe baş fam nake? Ma nizanê ku ew cîhaz çend volt elektrîk jê re lazim in, çiqa wê bi çi çêbê, wê bi çi xirab bê, çiqa jê re baş e, çiqa çi jê re ne baş e. Ew hosta pê zanê. Ew telefon bi çi xirab bê, bi çi xira nabê. Pê zanê nebû. Ê Xwedê me însana çêkiriya. Ê Xwedê Teala haya wî ji me heye. Bi me dizanê. Çi ji me re baş e, çi ne baş e. Qeweta wî bi me dikeve. Zanebûna wî, ilmê wî bi me heye. Êdî Xwedê Teala dibe ya Muhammed. Me ji te re gotibû, Rebbê te haya wî ji însana heye. Ji însanê ku Xwedê wî çêkiriye heye. Xwe Teala pê dizanê. Ê van muşrikên Mekkê jî em wa dizanin ku em xwesteka wa pêk bênin, em zanin ku îmanê nayêne. Em zanin ku îmanê nayêne. Anê ku ev telefon çêkiriya, kîjan uyguleme bi kêrî wî tê, kîjan program bi kêrî wî tê, kîjan program bi kêrî wî nayê, qey nizanê. Dibê ev telefona ha android, ev telefona henê, filan program jê re baş e, filan program jê re ne baş e. Ev uyguleme karê tê de bixebitê, ev uyguleme tê de naxebitê. Yê vê uygulemê vekê vê uygulemê venakê. Ev uygulama ji vê telefonê re vîrusli ye ji vê re ne vîrusli ye. Pê dizanê newlo. Xwedê Teala jî bi me însana dizanê çimku wî me çêkiriye. Xwedayê ku me çêbike helbet wê bi me zanibê. Divê ez zanibim va kafirê Mekkê ku em ayetê wan, mucîzeyê ku dixwazin em yek bi yek em nîşanî wan bikin jî em pê zanin ku îmanê nayênin. Ê gava îman neanîn em ê çi bikin? Em ê bi dest xwe re em ê wa bibine hilakê, em ê ezab ser wa de bişênin. Wa ma cealna ru'ye letî mesela va mucîze kê. Ama Xwe Teala mucîzeyek dabû wan. Vêga mucîze li ser sîparîşê ji Xwedê nayêne xwestin. Got Xwedê bixwazê wê mucîza bidê, nexwazê nayê, nadê. Na me çi xwestê wê bidê me wilo tune. Eger Xwedê bixwaze wê wê mucîze nîşanî we bike, nexwaze nadê we. Xwedê Teala mucîzeyek da pêxemberê xwe Hezretî Muhemed çi kir? Şeva Mî'racê. Sûretê Îsra. Xwedê Teala di şevekê de wî ji Mekkê bire Camiya Qudsê û ji wir jî Xwedê Teala çi kir? Bira asîman e. Ha ya Muhemed, ewan tiştê ku me nîşanî te kirî, me tu birî ji Mekkê me tu birî Qudsê di eynî şevê de û me tu ji wir me tu birî asîman e, me tu birî Miracê. Ha ewan tiştê ku me nîşanî te kirina, me ji bo çi? Îlla fîtneten lînasî. Me nîşanî te nekirine îlla ji bo îmtîhanê. Yanî em însana pê îmtîhane bikin, pê biceribênin ka wê baweriya wa bi te were yan na. Û ji xwe kafira bawerî nekir. Gava Pêxember aleyhîsselam ji Miracê hat, ji bajarê Mekkê re got, Got Xwedê Teala îşev di vê şevê de ez ji Mekkê birime Qudsê û ji wir jî ez birime asîmana. Kafira bawer, ji xwe kafira bawer nekir. Û hinek van mislimanê ku îmana wî îmana wan zeîf bû, îmana wan li hemanekê bû, îmana wan li ser kevîkê bû, ji dîn vegeriyan, ji îslamê derketin. Ya ku Muhammed derewa dike ya ku îşev çawa ku çiwa haşa yanî got bê ez çûme Qudsê ji wir Xwedê ez birima asîmana. Mislimanê heqîqî wek Ebûbekirê Sidîq Mesela pêxemberê me hêj Ebûbekir re negotibû. Ji hevalê xwe yê Ebûbekir re negotibû ya Ebûbekir îşev Xwedê Teala ez ji Mekkê birime Qudsê. Ewil ji wan kafirê muşrikê Mekkê re got, van muşrika hat ji Ebûbekir re got. Got ya Ebûbekir, gotibê hevalê min Muhammed her tiştê wî rast e. Got va vê Muhammed îşev dibêje, got bê îşev Rebbê min ez ji vir birime Qudsê. Ebûbekir çi kir? Got ku Muhammed gotibê rast gotiye û jê wirdetir jî ez jê bawer dikim. Yanî ne çûn di nav yê Qudsê, ji Qudsê wirdetir jî gotibê ez çûme ez bawer dikim. Heya Ebû Hecî Ebûbekir ji vê mesela Mî'racê û Îsrayê tune ya. Loma lê navê Ebûbekir bû Siddîq. Ebûbekir Siddîq. Mana Siddîq çi ye? Yanî bi dest xwe re bawer kir. Şek û şubhe jê re çênebû. Got ku Muhammed gotibê Rast gotiye, ez bawer dikim. Êdî leqeba xwe ya Sidîqtiyê ji wir girt. Navê wî Ebû Bekir Sidîq. Haydê gelek Misliman jî ê ku îmana wan zeîf bûn, piştî vê hewadîsa Îsrayê ji Îslamê vegeriyan. Baweriya we çêne, îmana we zeîf bû. Eger ku îmana we qayîm bane, temelê wê asê bana, wek Ebû Bekir ji dev îmanê we diqeriyan. Haydî ya Muhammed, evan tiştê ku di şeva Îsrayê de û di şeva Mî'racê de me şanî te kiriya, ev ji bo îmtîhanê me me şanî te kir. Ve şecerete el-mel'ûnete fil Qur'anî û ew dara ku le'net lê hatiye baran, di Qur'anê de Xwedê behsa wê dike, dara zeqûmê. Ha ew dar jî ji bo îmtîhanê ye. Vêga Xwedê Teala dibê çi? Dibê xwarina ehlê cehenemê, xwarina wan dara zeqûmê wê bixwin. Li ser vê gotinê muşrika ya got Muhammed dibêje cehennem, agirê cehennemê da keviran dihelênê û dibê dar tê de hene. Ka çawa çêdibe? Di nava agir de wê dar çawa şîn bidin? Êdî Xwe Teala got ev ê jî me ji bo îmtîhanê me ji wa re got ka wê bawer bikin an bawer nakin. Xwedê Teala çima nikare çêke di nava agir de? Di nava agir de çima Xwedê nikare darekê hêşîn bike? Çima nikare? Ma ew Xwedayê got ji nava zibil û ji nava xwînê wî şîrê xalis safî derxê. Ji nav guhanê pezekî çêlekê, ji nava wî zibilî, ji nava wan mişkula, ji nava wê rîxê û ji nava wa xwînê, şîrekî safî, zelal, spihî, şîfa, derman, safî derxê ew Xwedayê ku karibê wê bike, karê wê jî bike. Nero. Res. Ew Xwedayê ku di nava şînayiyê de sohratiyê derxê. Şebeş. Şebeş çawa ye? Şîn e. Şîn e, kesk e. Di nava wê keskatiyê de Xwe Teala çi kiriye? Rengê sor kiriye nava rengê çawa çêkiriye? Ew Xwedayê ku di nava rengê kesk de, rengê şîn de soratiyê derxê. Sîsikek bû, te kire nava axê de, Xwe Teala di nava wê axê de ew av, ew tehma wê, ew şekirê wê, ew şîraniya wê, ew rengê wê, ew soratiya wê. Xwedayê ku wê tiştî bike, karê wê wê jî bike. Li ba Xwedê ne zehmetek. Ev ya me got, ev jî îmtîhanê, em we pê diceribên, we pê îmtîhane dikin. Ka hûn ê bawer bikin an bawer nakin. Ve nuxewwifuhum. Em wa çi dikin? Ditirsên. Em wa ditirsênin. Lê belê fema yezîduhum illa tuğyanen kebîren. Avana her çiqa em mucîza şanî wa dikin û em ayeta ji wa re dişênin bêhtir çi dibin? Tuğyaniyê dikin. Bêhtir ser xwe re diçin. Ji hed derbas dikin. Înkara me dikin. Înadê dikin. Yanî avana çi dikin? Bêhtir ji heddê xwe derdikevin. Ji Îslamê dûr dikevin. Tuxyanin kebîr in, bi tuxyaniyeke mezin li hember me radibin û înkara me dikin û înadê bi me re dikin. Ev çi bû? Û ya Muhammed vê jî ji wa re bêje. Vê meselê jî ji wa însana re bêje. Ve iz qulna lil melaiketî me ji komela melaiketa re gotibû uscudû lî Adem ji Adem re secde bibin yanî hurmet bikin û saygiyekê jê re bigirin. Jê re saygî, hurmet û rêzê xwe nîşan bidin. Ne ku yanî îlla secda ku serê xwe dêmne erdê. Secde ji Xuda tenê re tê kirin. Meqsed jî yanî ji Adem re hurmetekê nîşan bidin. Me ji melaîketan re wilo gotibû, Fesecedû, melaîket hemû tev çûne secdê îlla Îblîs, ji Îblîs pê ve. Navê şeytan? Îblîs. Şeytan neçû secdê. Qala, şeytan got, Escudu lîmen xeleqte tînen, ma çawa ew ê ku te ji hariyê çêkiriya ez ê jê re secde bim, jê re hurmetê nîşan bidim? Ez nakim yanî. Seyda di sûreyê Sad de jî di ayeta 76 de jî dibêje, Ena xeyrun minhu xeleqtenî min narin we xeleqtehu min tînin. Te te min ji agir çêkir û te ew ji heriyê çêkir, ez ji wî çêtir im û jê re naçime secdeyê. Yanî sebebê ku jê re naçe secdeyê di ayeteke dî de mezin Xwe Teala çi dike? Ji me re çi dibe? Dibe te ji agir ez ji agir çêkirima û te wî jî ji axê çêkiriya ez ji wî çêtir im. Yanî başbûn û nebaşbûna xwe kî baş e kî ne baş e ew qerarê didê. Ew qerarê didê. Şeytan dibê ez ji wî çêtir im. Ya ma wê şeytan wê qerar bidê ka kîşkê çêtir e an kê wan çêkiribê. Ê ku Adem jî çêkiriye Xuda ye û yê ku şeytan jî çêkiriye Xuda ye. Ustayê va, Xaliq, Rebbê, Reb kî ye? Xuda ye. Ew ê qerarê bidê ka kîjan çêtir e. Fêhm bû? Ma mesela ustayek, muhendizek, mîmarek du heb esera çêkê. Ewan eserê wî wê qerar bidin ez ji wî qîmetlîtir im, çêtir im an ew usta wê qerarê bidê. Usta. Ew usta, ew mîmar, ew muhendis wê bêje wela ev çêtir e, ev ne çêtir e. Yekî got modelê ereba, modelê telefona, modelek ser modelekê re çêkiribê. Ma ew telefon karê qerarê bidê bê ez ji vê telefona din çêtir im. Eynî ustayî çêkirine, ev modelekê ser modela dîrê ye. Yan modelekê di bin wê re ye. Ew nikarê qerarê bidê. Ew usta wê puanê bidê wan, kî ji kê çêtir e. Ew ê fiyet li wan dê. Ne wilo? Telefon bi xwe fiyet nikarê li xwe deynê. Bila fiyetê wê xilas bê. Ne were? Xwedê wî çêkiriye. Kî ji kê çêtir e wê Xwedê qerarê bide. Heq heqê Xuda ye ne heqê te ye. Dibe ez ji agir çêtir im. Ez ji agir im ez naxwaz ji wî çêtir im. Fehmo? Qala şeytan got ji Xwedê re got Araeyteke haze lezî kerremte aleyye Tu dibînê evê got te ji wî ji min qîmetlîtir kiriye, te wî ji ser min re girtiye. Eviya yanî Adem, behsa Adem dike. Le in axertenî île yewmil qiyameti evî Ademê got te wî ser min re girtiya, te wî ji min çêtir girtiya. Heger got tu heya qiyametê tu muhlet bidê min, le ehtenîkenne zurriyetehu ez ê zuriyeta wî ji rê derbixim. Ez ê bixapênim îlla qelîlen îlla hindik. Yanî got vî Adem evî kesê got te wî ji min çêtir girtiya, got heger tu muhletê bide min, got ez jî ez ê çi bikim? Ez ê zuriyeta wî ez ê bixapênim, ez ê ji riya te derxim. Îdî Xwe Teala. Di ayeteke xwe dî de cewabay dît bi feinneke minel munzerîn. Xwedê Teala dî di ayeteke dî de cewabay dît bi feinneke minel munzerîn. Belê, ez ê muhletê bidime te. Wes. Ez ê muhletê bidime te. Qala, Xwedê Teala jê re got, Îzheb, got here, tiştê te tê texsîr neke, bike. Femen tebi'eke minhum kî ji wan li pey te werê, li pey rêça te werê, fe inne cehenneme cezaukum, cehennem cezayê we hemiya ye. Cezaen mewfûren, cezayekî bi timametî ye, kamil e. Ez ê ceza bidim wan. Westefziz û here xwe bigihêniyê de bi dizî, men istata'te minhum, Ê ku tu karibê qeweta te bi wan bikeve, bîsewtîka bi dengê xwe gazî wan bika, yan jî we eclib eleyhim bî xeylîka bi hespê xwe hucûmî ser wan bika, we recilîka yan bi peyatî yan bi siwarî, yanî bi her hawayî, bi her hawayî here bi dora wan bikeva, bê ez ê wan bixapênim, ji xwe ê ehlê Îtaetkar bê ji min re tu nikarî wî bixapênî û ji xwe ê ku înad bê û eks û tuxyanî pê re hebê ji xwe tê wî bikê hevalê xwe. Yanî ê xalisê muxlis ê ku ji min bi tirs bê ji xwe tu nikarî wî ji rê derxî. Evanê weka ê pîsik ê ehlê înadê û eksê ancak tu wa ji rê derbixê. Ayeteka dî de jî dibêje sêle dibêj xwe ê ku xalis ji te re îbadet dike ez ewk nam. Ez nikarim wan ji rê derxim. Belê. Rast e. Ve şarîkum fil emwalî û di malê wan de bibe şirîkê wan. Bibe şirîkê malê wan, malê heram, malê faîzê, malê diziyê, malê xesbê, tîcareta heram, Malê yanî tiştê riyê ne helal ku qezenc bikin, şeytan jî şirîkê wî malê wa ye. Û wel ewladî û şirîkê zarwê wan e. Zarwê wa yê ku ne di riya Xwedê de bin, ji rê derketî bin ew jî hevalê wî ne. Û weîdhum û ji wan re soza bide. Yanî ji wan re vira bike yanî soza bide ji wan re. Lê belê we ma yuîduhum şeytanu îlla gurûren şeytan daîm soza çi bi wan re didê? Xapandinê. Şeytan çi sozê bi wan re bidê? Soza wî ne rast e. Dibê ku tu wiha bikê tê karlî derkevê. Tu wiha bikê baştir a. Sozê wî hemî vir in. Gotinê wî tev derew in. Îdî va xwe tane dibêjê. Yanî şeytan got ez ê zuriyeta Adem ez ê ji rê derxim bikime hevalê xwe. Êdî Xwe Teala cewaba wî da got inne îbadî got ebdê min e bawermend, ebdê min e xalisê muxlis leyse leke aleyhim sultanun ti qeweta te, ti serdestiya te li ser wan tune ye. Wa kefa bi rabbike wekîlen Rabbê te ji wekîltî re bes e. Yanî Rabbê te yê wan muhafaza bikî. Rabbê te wê çi bikî? Muhafaza. Yê wan muhafaza bikî. Yanî em wiha ornekekê, mîsalekê, em mînakekê bidin no. Te dît ev sınav çêdibin. Sınavê ehliyetê çêdibin, Sınavê memûrtiyê çêdibin, sınavê unîversîteyê KPSS'ê çêdibin. Milet keve wan sınava de. Her sınıfekî 40-50 heb tê de ne. Çi kiriya? Dibêje were saetek û nîv, du saet muhlet. Van pirsa cewabê wan bidin. Ê de bila yek werê, yek werê sinif, yek werê sinif bileyzê, heneka ji wan re bikê. Yekî henekçî bila werê yan yek werê şerqiya muzîkê bênê û ji wan re vekê. Ewan însanê di wê sinifî de wê dev ji sinava xwe biqerin wê bikevine govendê de. Wê li henekê wî guhdarî bikin. Guhdarî nakin. Lê ew ê ku tembel bê û ne şixulî bê û ne xebitî bê ji xwe zanê ku derbas nake. Ew ê çi bike? Ew ê guh li henekê wî pehn bike no? Ew ê ku bêaqil bê û nezan bê wê çi bike? Wê guh li wa henekê wî bike û wê guh li wê muzîka wî û şerqiyê wî û govenda wî wê lê pehn bike, ê awa çi bike? Zemanê wî dî wê sinava wî wê bişewtê. Lê vanê dinê ji xwe wê berî wî din. Ê vê ama niha sira lêstikê ya. Ma qey niha saeta govendê ya. Mezina di wê saetê de kes yê aqilî bê nara bê govendê nake no. Ê dunya jî eynî wilo ye. Dunya jî xwe teala şêst heftê salî em şiyandine vê de ji bo çi? Me îmtîhane dike. Me sinav dike. Ji axiretê re deqen em xebatekê bikin, emelekî salih bikin. Ê şeytan wê çi bike? Wê me bi hela, bi tiştê heram, bi keyfê, bi zewqê, bi malê faîzê, bi fehşiyatê, bi îçkiyê, bi qumarê, bi eylencê wê me çi bike? Me mijûl dike ku em ji îbadet dûr bikevin. Ê wextê ku tu aqilî bî tê bê na wela ez zemanê xwe bi va tiştê pûç ve derbas nakim. Eynî weke wê kêlîka sinavê. Newno? Nice. Erê tê bê yaw zeman deqê min hindik in. Zemanê me hindik e zû ez sinavê xwe çêkim, soriyê xwe çêkim. Ma tê guh telefona te werê tê pê re xeber dê? Yekê henekçî werê wê dinê tê guh lê pehn kê? Na. Êna xwe li vê dinyayê jî lazim e em zemanê xwe beredayî di tiştê kelevajî de em nebûrêne. Ê em çi dikin? Heta duwazdehê şevê, heta yekê şevê em li ber dîzî filîman e. Li ber maçê ne, li ber şerqiyan e, li ber qilîban e. Li di oyîna, em telefonê oyîna dileyîzin. Ê em ji îbadet û ji emelê salih û ji riya Xwedê em çi dikin? Em paş dikevin. Newno? Rabbukum ellezî Rabbê we ew ê ku yuzcî lekumul fulke Rabbê we Rabbekî wilo ye ji we re gemiyê tajiwê diherikêne fil behrî li ser wê behrê. Yanî ev sekinandina gemiyê li ser wê behrê van gemiyê wek çiya van gemiyê wek bajara mezin Ku li ser wê behrê disekinin û bi selametî diherikin derbas dibin, ev jî qenciyeke Xwedê ye. Ev jî nimeteke Xwedê ye ku li me însana kiriye. Ji bo çi? Litebtegû min fezlih, deqene hûn pê li rizqê Xwedê, li qenciya Xwedê, li îkrama Xwedê, li nimetê Xwedê hûn bigirin. Hûn bi va gemiya hûn tîcaretê dikin, hûn seyahetê dikin. Ne wilo? Innehu kana bikum rahîmen, Xwedê Teala î ji we re bi rehm a. Xwedê Teala çi dike? Innehu kana bîkum rahîmen, Xwedê Teala ji we re î bi rehm a, bi şefqet a. Yanî ev jî qenciyeke Xwedê li we kiriye. Karîbû bike ku çi bike? Gemiya we di nav avê de serobino bibe û Xwedê karîbû wê gemiyê û tevlî we û malê tê de bin av bike. Lê Xwedê Teala çi kir? Bi selametî wa gemiyê wek çiya derbas dike. Ne wilo? Ev jî rehmeke Xwedê ye, ev jî qenciyeke li Xwedê ye. Û vê qenciya xwe li misilmanan jî dike û li kafiran jî dike. Ne wilo? Gemiyê kafiran jî. Li ser wê behrê tîcareta xwe dikin û ê misilmana jî tîcareta xwe dikin. Ev mesela qencî li her kesî ye. Bes e. Nakay ya kurmancî. Bi te ser ya kurmancî me elewê. Belê. Go nîşan bide bila xuya bike. Nîşan nede jî. Ne dixuya dike. Wa. Ha golo dûr bê. Xweş xuya. Safî. Zelal. Pir zelal e sê. Zelal xuya dike. Belê sê. Tamam. Doşê bidin de de xweş xuya. Suretê İsra gelî temaşevanê hêja İnşallah em we aciz nakin. 287. Belkî hinekî dûdirêj dibe. 287. 200 87. û 87. Bismillahirrahmanirrahim. Bes a ku em ji anîna mucîzeyan dane paş, bi sebûnet ku ummetên berê bawerî bi mucîzeyên me neanîbûn, lewra Xwedê daxwaza wan bi cih neanî. Belê wan bawerî pê neanîbû. Yanî va kafirê berê bawerî bi van mucîza neanîbû. Ê wextê ku em van kafirê Mekkê jî xwestekê wan bi cih bênin û êdî îmanê newênin em ê çi bikin? Em ê wan bine hilakê. Me wek mucîzeyeke eşkera deveyeke mê dabû gelê Semûd. Ev jî mucîzekek bû. Me dabû qewmê Semûd deveheke mê. Vêca wan jî ev deve serjê kir û sîtemkarî pê kirin. Yanî bi wê deva xwe neheqî kirin, zulm kirin, wê serjê kirin. Em mucîzeyan bes ji bo tirsandina mirovan dişînin da ku bêne îmanê. Ji bo ku werine îmanê. Fêmû? Ya Muhammed! Wê demê me ji te re got, Xwedayê te bi zanîn û qudreta xwe dor li mirovan girtiye. Vê cê heqiyê ji wan re bibêje û ji wan netirse. Ew dîtina ku şeva Mi'racê me nîşanî te dabû û ew dara zeqûmê ya di Quranê de ya le'netlêbar ji bilî ku mirov pê bêne ceribandin pê ve ne tiştekî din e. Yanî ev mesela Mi'racê û mesela Îsrayê û ew mesela dara zeqûmê ku me ji te re behs kiriya xusûsî ji bo wî çi ya? Ji bo ceribandina însana ye. Ka wê îmana kê heqîqî ye û ya kê ne heqîqî ye ji bo ku wan pê biceribêne. Û wilo bû jî. Wek moxilê te dît miho dexla xwe bêjing dike. Seradê, miho li seradê dixe ê baş û ne baş miho jê diveqetêne. Ha bi van mucîza jî, bi mucîza Îsraê jî misilmanê heqîqî û yê ne heqîqî jev veqetiya. Kê bi rastî îman Muhammed anîbû û kê ne bi rastî îman anîbû bi vê meselê jev safî bû. Em wan ditirsînin, vêce ev tirsandin ji harîtiyeke mezin pê ve tiştekî din li wan zêde nake. Yanî xwe talet bê qismek însan hene ev tirsandina me bêhtir wan har dike. Bêhtir yan dikin ku hed derbas dikin. Dema yanî wî wextê me ji ferîşteyan re got, ferîşte navê melaîketa ye, dema me ji ferîşteyan re got ji Adem re herin sicûdê. Ji bilî Îblîs tev çûne sicûdê. Îblîs got, Erê, ma ez ê çawa herim sicûdê ji bo yekî ku te ew ji heriyê afirandiye? Yanî te ji heriyê çêkiriye. Afirandin mana xulqandin, yaratma, bi tirkî dibe yaratma. Îblîs got, De ka li vî kesê ku te ew ji min çêtir girtiye binêre. Ez son dixwim, eger heta roja qiyametê tu min sax bihêlî, ez ê zuriyeta wî ji bilî yên salih ji rê bixim û têxim bin bandora xwe. Ez ê bikime bin tesîra xwe û kontrola xwe de. Bandor mana kontrol û tesîr. Tamam. Xwedê jê re got, De biqeşta. Vêce kî ji wan dê bidê pey te, bêguman cezayê we dojeh a. Dojeh Cehennem. Navê cehennemê ye. Cezayekî pir û bê kêmasî ye. Cehennem jî cezayekî pir û bê kêmasî ye. Hey Îblîs! Ji wan kesê ku hêza te li ser wan hebe, yanî qeweta te li ser wan hebe, bi dengê xwe wan ji rê derxe û bi siwar û peyayên xwe bi ser wan de here û di mal û zarokên wan de bibe hevpar, yanî şirîk, û peymanê bide wan, yanî ji wan re soza bide. Lê belê rewş ev e, şeytan ji xapandinê pê ve tu soz û peymanê nade wan. Rêzê xwe Teala vê dê me şiyar dike. Dibê wê şeytan ji we re soz nabide, bila heya we jî hebe, sozê şeytan hemî derew in. Hemî xapandin in. Soza xwe pêk nayêne. Fam dibe? Melis. Hey Îblîs! Bêguman li ser bendeyê min yê dilpak, wa ebdê min e dilpak, tu desthilatiya te dê tune bê. Bi wekîlî û piştevanî Xwedayê te ji wan re bes e. Yanî Xwedê besî wan ebdê xwe ye ku wan muhafaza bikê şerrê te. Tamam. Nice. Gelî mirovan, Xwedayê we ew e ew ê ku ji bo we li ser deryayê, derya mana behr e. Xwedayê we Ew ê ku ji bo we li ser deryayê keştiyan dide gerandin. Keştî? Gemî. Gemî. Da ku hûn li xêr û kerema Rebbê xwe bigerin. Bêguman Xwedê ji bo we dilovîn e. Xwedayê we ji bo we dilovîn e. Tamam. Nice. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza ma a herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.